Diçime Şamê, Doktor Abdulkerîm Omer, nûnerê Rêveberiya Xweser li gel min e. Doktor xêr hatî. Pirsa min e yekem wê ev be doktor. Her kes meraq dike. Sibe Fermandarê Giştî Hesedê Mezlûm Ebdî li Şamê li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a dicive. Êvar baş kekê Dilbixwîn. Yanî ez zan dikim tiştekî wisa heye ew ê mîtîngek hevdîtinek nav General Mezlûm Ebdî û Serokê Herêma Kurdistanê wê bê bi cî kirin. Yanî îro êvarî ye sibe sibê ez nizanim lê ez zan dikim tiştekî wisa heye. Aha. Sibe yanî wê Mezlûm Ebdî li gel şera bicive tê çaverêkirin ji wê civînê çi encam derkevin? Yanî ez zan dikim ji xwe yanî Herêma Kurdistanê û Amerîka û Fransa yanî roleka mezin leyîstin di nêzîkbûna nêrînin û helwestê me de heta em gihîştin rêkeftina 29 Yenayerê û di wê de ez zan dikim niha jî Herêma Kurdistanê û kak Nêçîrvan Barzanî karê rolekê di wê de bilîzê. Rêkeftina 29 çile yanî gelek xalên wêna hatine pêkanîn û gavin baş jî tê de hatine avêtin di aliyê Entegrasyona saziyên me yê emnî û ê leşkerî û saziyên rêveberiya xweser di hundirê saziyên dewletê de lê hîn jî pir astengî û tehediyat hene. Yanî hinek ji wa girêdayî ne bi tevlîbûna yekîniyên parastina jinê di hundirê saziyên hikûmeta Sûrî. Yanî yekîniyê parastina jinê û ew xibret û tecriba wan a ke xwest cihê xwe dîtin hundirê wezareta parastinê de. Lê wezareta parastinê ji ber digotin jin di nav wezaretê tune pêşniyara wan got tevlî wezareta hundirîn bibin. Niha yekîniyê parastina jinê ew pêşniyar qebûl kiriye. Lê got weke yekîniyek weke grûpekî bi hevdû re tevlî wezareta navxweyî bibin weke hêzeke antî tîror. Wekî dîtir hinek astengî hene di aliyê pergala perwerdehiyê de yanî û mesela xwendinê bi zimanê kurdî û gelek mijarê dîtir jî hene hîn ew weya gerek nîqaş û diyalog û giftîgo ser wan bêj bi xatirê em bi hevdû re karibin bigihin cîbicîkirina wê rêkeftinê de. Ev civîna ku çêbibê bi hebûna Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî karê rolekê tê de bilîzê û garê ew astengî hene em rê li pêşiya wê nakin bigirin û em hinekî karibin bi hevdû re bigihin asta ku em karibin rêkeftina 29 Yenayerê em bi dawî bikin. Doktor, meselen îro dema ku te dît Serok Nêçîrvan Barzanî li Şamê li Koşka Gel, Koşka Serokkomarî ji aliyê Serokê Sûriyê ve hate pêşwazîkirin û pêşwaziyeke Zîkirineke germ bû, ala Kurdistanê hebû. Meselen hestên te çi bûn doktor? Wisa tu bi çi hesiyayî? Yani hestê me kekê dilbixwîn weke hestê her kurdekî. Yani wexta ku pêşketinek ji aliyê dîplomasî de ji aliyê kîja beşê ji beşê Kurdistanê çêbe weya serkeftinek ji bo xatirê tevayiya Kurda. Yanî ev hevdîtina doh, ev hevdîtina ku îro çêbûyî bi rastî jî di rewşek gelekî hestiyar de ye, di rewşek gelekî nazik de ye ku Rojhilata Navî bi tevayî di nav agirekê de ye û em jî di nav de ne. Yanî hevdîtinek wilo di vê dema nazik de wê karibe rolekê bilîzê di ba pêwendiyê di nav çi Başûrê Kurdistanê û Bexdayê û Şamê çi karibê rolekê bilîzê di nav Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûrî ê Demokratîk û em karibin bi hevdû re em gavna bavêjin ji bo pêşeroja Sûrî. Niha kekê Dilbixwîn meselek heye pir giring e û esasî ye. Mesela rêkeftina 29 Yenayê re weye gelekî giring e û em em ceddî ne ku em karibin bi hevdû re em wê bi cî bi cî bikin. Lê mesela Kurdî ne tenê mesela entegrasyonê ye û mesela rêkeftina 29 Yenayê re mesela Kurdî meselek siyasî ye û gerek di aliyê siyasî de bê çareserkirin. Ez ê mînakekê ji te re bêjim. Belê. Di berlemana Sûrî de yanî Kurd duwem meztirîn duwem netewe di hundirûyê Sûrî de kêmayî gereka yek ji wanakê di desteya hevserokatiya Sûrî de bena. Yanî yekî Kurd ê ku naskiriya di hundirûyê Sûrî de û siyasetmedareke xwe namzed kir ji bo xatirê. posta cegerê serok û û weke û we teva jî dît yanî ew kesayetê ku xwe namzed kir heta negot ez serokê ENKSê me ne behsa partiya xwe nekir negot ez kurd im jî lê wilo jî deh dengê tenê anîn. Yanî eweya wateyek wê mezin heye. Eweya tê gerek mirov bêne ziman û mesela kurdî ne bi mesela dengdanê ye. Ba bera yanî hejmara kurda di hundirûyê berleman de 25 û 30 jî bana. Diya dengdanê re mafê gelê kurd nayê çareserkirin. Gereka gereka di aliyê siyasî de gereka îtîfaqiyat çê bibin. Ew îtîfaqiyatê ku çê bibin jî ji xwe 26 Nîsanê yanî konferansekî Kurdî çêbû. Carê yekem e di dîroka Kurdê Sûriyê de konferansek çêdibe. Tevaya partiyên siyasî, tevaya saziyên civaka sivîl, rewşenbîr, teknokrat, tevgerên ciwana ê jina. Bi rastî ew konferans temsîla tevayî xelkên Sûriyê dike. Di wê konferansê de bera ez temam bikim kekê dil bixwîn di wê konferansê de îtîfaq çêbû ser yanî qaxeteke ji bo pêşeroja Sûrî ji bo mafê gelên Kurd û komîteke hat hilbijartin. Doktor Doktor Abdulkerîm. Caraya em dixwazin ew komît were Şamê diyalogê. Doktor, mesela îro serdaneke min min bixwe serdanek weke serdaneke gelekî giring û dîrokî dît bi rastî ji ber ku çê nebûye. Mesela pêwendiyên we û Şamê jî hene hinek astengî di navbera wan pêwendiya de çêbûne. Hatina Serok Nêçirvan û rola wî Dikare çi bike bi rastî? Di warê praktîkê de dikarin hûn çi sûdê ji vê serdanê û ji rola Serokê Herêma Kurdistanê bibînin? Yanî em dixwazin di aliyê praktîkê de yanî rolekê bilîzê ji bo yanî yek jê yek jê ew astengiyê ku rû bi rûyê rêkeftina 29ê Yenayêr de çê dibin rolekê tê de bilîzê ji bo çareserkirina wa Pirsgirêka a duwem rolekê bilî jî di aliyê Yekîtiya Gelên Kurd de di Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê gelekî giring e di vê dema dîrokî de û di vê dema veguhastinê de di hundirûyê Sûrî de û piştî mersûmê fermana sêzdeha ji Serokê Demkî ê Sûrî û ev nermbûna û nêzîkbûnê Serokkomar û û hikûmeta demkî ji bo yê Kurda ew e çend seke firsetek e. Lê ew firset em ê nikarin bi kar bênin. Wexta em ji hevdû bêne dizîn. Wexta em ne wek bi dengekî ne bi hevdû re em diyalogê bikin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd hundirûyê Sûrî de pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke siyasî ye gerek bê çareserkirin û ew pirsgirêka ew çareserkirina wê pirsgirêkê gerek bê tesbîtkirin di hundirûyê destûra Sûrî a bingihî de. Ew ya ku em wek Kurd ne li ser hevdû bin ne bi dengekî bin û bi dengekî em diyalogê nekin bi Şamê re bi rastî jî em ê gelek tişta wenda bikin. Tiştekî din, meselen pirsgirêkên sereke di navbera we û hikûmeta Sûriyê de çi ne? Mesela te got pirsgirêk hene, çi ne doktor? Yanî yanî ez zan dikim pirsgirêkê di nav me û hikûmeta Sûriyê de pirsgirêkê tevayiya Sûriya ne kekê dilbixwîn. Yanî em ne di cizîrekê de ne pirsgirêka me tenê bi hikûmeta demkî a Sûriyê re ye. Pirsgirêka me beşeke ji pirsgirêka demokratiyê di hundirûyê Sûrî de ye. Pirsgirêka me girêdayê mebde'ê şeraketî yanî heta niha ev hikûmeta demkî hemû gavin avêtna gavin ji alîkî ve avêtna ji wî kongreyê serkeftinê êgo bi dar xistin heta avakirina berleman heta di hundirûyê berleman de desteya serokatiyê a ku hat hilbijartin dîsa tensîqek û tezkiye bû ji meclisa tenfîzî. Ev hikûmet yanî go yanî xwe neguharî xelkên Sûrî nekê şirîkê xwe û bi hevdû re em nikaribin guhertinê bikin. Meseleyê siyasî nayêne çareserkirin di meseleyê dengdanê û di meseleyê berleman de. Gerek tevayî xelkên Sûrî ser masekê girover bi hevdû re rûnin, nîqaş bikin meseleyê esasî nasnama Sûrî, şîwazê hukmê Sûrî di wê de levhatinek çêbibe, peyra gavin dî bêne avêtin. Em li hêviya dengdanê bin wê tiştê ku li serê me hatiye di hundirûyê berleman de wexta ku ew yê Kurd xwe namzed kir ji bo xatirê Posta cegerê berleman deh dengê tenê anîn, di hemû postê li pêşerojê de ê li pêşiya me û gavin bêne avêtin ku ew îtîfaq çênebin, ew îtîfaqeke siyasî çênebe di nav Kurda de û di nav hikûmeta demkî de ez zan dikim wê ti gavên mezin newên avêtin. Di wê de jî hikûmeta Herêma Kurdistanê karê rolekê bilîzê çi di aliyê Yekîtiya Kurd de û çi di aliyê diyalogê di nav me û Şamê de karê rolekê bilîzê. Gelekî spas Doktor Abdulkerîm Omer, Nûnerê Rêveberiya Xweser li Şamê.